Guhdarên Hêvî FM yên delal silav û rêz, ez Xîtam Yûsif bi we re me di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşiyan û em ê di vê xelekê de ji we re behsa mijarekî giring bikin û em bi hêvî ne ku ev zanyariyên yê em îro ji we re bidine xuyakirin li gorî dilê we bê. Guhdarên delal gelek mirov hene mobaylên wan hûnda dibin yan jê pirsgirêk di sîma wan de çêdibin û di encamê de ew nomerê yê ku bi sala dayîn hev diçin. Guhdarên me û em ê di vê xelekê de ji we re bidine xuyakirin çawa hûn va nomera vegerînin û her wiha em ê ji we re bidine xuyakirin çawa hûn dikarin nomerê kesnê navdar weka stranbêja yan hunermenda ji xwe re bistînin. Guhdarên hêja mijara xeleka me wê li ser bernameya Sêvkelar bê. Yan Real Clear û cêwaziya vê bernameyê ku demê nomerên mechûl yan nediyar ji te re werê, ev bername navê xwediyê vê nomerê ji te re dide xuyakirin. Û tişta herî baş dema ku mobaylên te winda dibe yan jê sîmkerta te nema bê bikaranîn, wî demî ku tu bernameya Safecaller yan Real Clear piya bikî di mobaylê xwe de, wê kodekî taybet ji te re werê ji aliyê Qemer Sînayî ve. Û ev kode taybet e bi odeya te di qemera Sînayî de. Û çi demî ku tu bixwazî nomerê xwe yan şênameyê xwe yên girêdayî bi sîma te bibînî tê derbasa oda xwe bî û tişta tu bixwazî tê piya bikî çi nomer bin çi name bin. Guhdarên delal û bernameya Sêvkeler du cudahiyên wên hene. Ya yekem cudahiya lêgerîn û ya duyem cudahiya derbaskirina numera. Û derbariya cudahiya yekem de hûn dikarin kesê yê ku hûn dixwazin numerê wa bizanin, navê wa deynin û her wiha navê welatê wa deynin û yê numerê wa ji we re bixwiyê. Lê derbariya cudahiya duyem de dema ku numerek cem te hebe û tu bixwazî bizanî navê xwediyê vê numerê, wî demî tê nîdaa duwelî ya vê numerê derbas kî da ku ev bername bizanê ev kesên hanê ji çi welatî ye û piştî wê tê sêv bidî da nîdaa duwelî were hevizkirin û piştî wê tê wê numerê deynî û derbas kî û ev bername yê navê wî kesî ji te re bide xuyakirin. Guhdarên hêja û gote bivê hin nava yan numera di sîma te de derbasî vê bernameyê nekî da kes li ser wan numerê tey taybet venebê, tu dikarî vê tiştê bikî di vê bernameyê de ji ber ev bername cudahiyekî wî siyem jî heye û bi vê cudahiyê tu dikarî sê numera ji numerên xwe tu hecib jê re çêkî da nexwiyê ji kesî re. Guhdarên hêja ev bî mijara xeleka me ya îro ji koşeya teknolojiyan em bi hêvî ne ku ev mijara hanê li gorî dilê we bê. Guhdarên delal û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.